Jacqueline dema we xweş be. Pêşî dixwazim hûn behsa giringiya riya Cezîrê bikin û him jî bibêjin çend rê hatine vekirin, hîna çend rê girtîne, bandora girtina wan riyan li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çi ye? Belê Alan şeva te xweş be. Bi rastî îro bi taybet em bêjin saet nêzî pêncê esrê riya sereke yê El Cezîrê hate vekirin. Îro bi taybet dibin pênc rê yên derdora taxên Şêx Mexsûd Eşrefî têne vekirin. Ji bilî diriyên dîtir yên çarxereya El Cendûl û çarxereya El Lêremûn hîna ev her du rê girtî ne. Em bêjin vekirina wan hîna di nîqaşê de ye. Yanî kengî ev her du rê jî wê werin vekirin hîne ne diyar e. Lê îro Riya El Cezîre ew jî rêyekî sereke ye ku em bêjin di şeşê cûtmehê ve êrîş li ser wê rêyê pêk hat. Xwepêşandana gel, berxwedana gelê li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê li wê derê çêbû. Bi berxwedaniya gel êrîş em bêjin paş de çû. Îro jî ev rê hate vekirin. Bi amadebûn em bêjin Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîş û Rêveberiya Ewlekariya Giştî yê Emn El Am ev rê îro hate vekirin, satirên axê bi temamî hatin rakirin, bendên kontrolê yên hevbeş yên di navbera Ewlekariya Giştî û Asayîşê ve vegeriyan ser erkê xwe. Lê ji bilî wê jî ne tê wetaya ku dorpêç li ser her du taxan rabiye, ne tê wetaya ku bi temamî rewşa her du taxan aram biye. Ji bilî wê sotemenî hîna derbasî her du taxan nebûye. Li kêlekî wênê jî madeyên girîng em bêjin weke ava madeyên avahîsaziyê weke çementoye, hesin in. Tiştên bi vî rengî yên înşeatan heya niha derbasî her du taxan nebûye. Ev jî demê pêş de wê metirsiyekê çêbike li ser her du taxan. Yanî îro bi temamî pênc rê ji heft rêyan pênc rê hatin vekirin. Hîna dirên dîtir jî hîna girtî ne. Lê ev rê jî di nîqaşê de ne wê demê pêş de yanî helbet wê ew her du rê jî vebin. Gerek çi were kirin hetanî ku sotemenî û ew madeyên din ên jiyanê derbas bibin? Yanî hîna gerek kîjan rê werin vekirin ji bo ku ev madde derbas bibin? Gelo ev siyaset e yan Bi zanebûn ev madde êdî derbasî wê deverê nabin ya jî bi rastî ji ber girtina riyan û ji ber rewşa ewlekariyê ya ku vê gavê yanî hikûmeta veguhêz wê îdia dike. Belê, ji xwe tensîq, têkilî di navbera her du aliyan de heya niha berdewam e. Ew hewl didin ku bendên peymana yekê Nîsanê bi temamî pratîkî li ser erdê pêk werin. Lê bi taybet mijara sûtemenî berê jî ku me behsê kirê mijara sûtemenî, madeyên bingehîn, madeyên sereke yên jîhanê em dikarin bêjin ku girêdayî riya Dêrhafirê ye. Ji xwe beriya wê jî me got ku sûtemenî bi taybet mazot ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê derbasî her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dibe ne ku ji bajarê Helebê derbasî van her du taxan dibe. Riya Dêrhafêrê jî di nîqaşê de ye. Wekî ku agahiyên ku me bi dest xistinê jî li ser vekirina riya Dêrhafêr nîqaş niha gelekî têye kirin ji bo ku bi awayekî lez ev rê jî were vekirin. Ji ber ku heya riya Dêrhafêr venebe tu carî wê dûrpêş ser her du taxan ranabe, tu carî wê sûtemenî, madeyên bingehîn wê derbasî her du taxan nebe. Erê rê vedibin. Em bêjin peyman bi rêk û pêk diçe, tensîq di navbera her du aliyan de heye, lê heya niha ji bo dûrpêçê, ji bo madayê sûtemenî derbasî her du taxan nebe, ti gavên em bêjin rasterast hîne nehatine avêtin, lê hîne jî di nîqaşê de ye, lê riyên dîtir yê El Lêremûn, yê El Cendûl ev rê jî heya niha venebûn. Vekirina wan jî hîna di nîqaşê de ye. Lê îro ev rêyên sereke bi rastî em bêjin gelê Şêx Mexsûd Eşrefiyê kêfxweş bû, rehetiyek di nava dilê wan de jî çêbû. Ji ber ku riya El Cezîrê riyekî sereke ye. Riyekî sereke ye ku di navbera taxên Şêx Mexsûd Eşrefî bi taybet jî her deverên bajarê Helebê digihêjin hev. Ji ber ku ev rêyek sereke ye me got. Gel bi rastî îşev Dema ku ev rê vebûn, dema ku satirên axê hatin rakirin, kêfxweşiya xwe jî anîn ziman. Ev rê îro em bêjin ku bi serkeftinê gelê ku li vê derê bi berxwedaniya ciwanên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê îro pênc rêyên. Taxên Şêx Mexsûd têne vekirin. Hêdî hêdî em dikarin bêjin ku dorpêç li ser her du taxan têye rakirin. Lê tenê gelê li bendê ye ku bi taybet sûtemenî, madeyê sûtemenî derbasî her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bibe. Em dikarin bi vî awayî rewşa herî dawî ji taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê him jî îro rêyekî dîtir yê El Cezîrê jî îro hate vekirin ji we û temaşevanan re jî parve bikin. Nûçegihana me Jacqueline Brimo gelekî spas ji Şêx Meqsûdê te rewş û agahiyên dawî bi me re biparve kir.